اچوم آمده من دبستان جمارتن لو ماز درنگمان ایرو روژا 22/01/2021 ji sala 2012 ve dersên Kurdî li zanîngehan tên dayîn ji bo gîhandina mamosteyan. Pêşî li zanîngeha Artuklu ya Mêrdînê dest pê kir. Paşê li bajarên din wekî Amed, Çewlik, Mûş û Dêrsim. Li wan deran hê jî ders dewam dike. Hê jî mamoste têne gîhandin. Li ev mamoste çi qas têne tayîn kirin. Di sala 2014 de 30,000 kesî serî li dibistanan daye ji bo ku zarokên wan wekî dersa hilbijêr bi Kurdî, bi zarabayên kurmancî û zazakî dersê hilbijêrin û dersê bixwînin. Di sala 2014 de 30,000 kesî. Di sala 2015-2016 de ev serî lêdana malbatan derketiye 80,000 kesî. 80,000 kesî li nêzî 30 bajaran serî li dibistanan daye gotiye di pola pêncan de em dixwazin zarokên me Kurdî dersê bibînin. Ev çi qas pêk hatiye cî pirsek dine adên jî çi qas mamoste hebûn. Em wê mêze bikin. Di sala 2015-16 de 27 mamosteyên ku li wan zanîngehan gîhane mamosteyên Kurdî hatine tayîn kirin. Ji alî Wezareta Perwerdeyî a Tirkiye ve hatine peywerdar kirin. Lê di sala 2020 de tenê mamosteyekî hatiye peywerdar kirin. Yani hatiye wezîfedar kirin. Li gel ku hejmara malbatên ku dixwazin zarokê wan zêdetir hîne Kurdî bibin zêde bûne jî di gel ku ev serî lêdan zêde bûne jî lê her sal mamosteyên ku gîhane nahatine tayîn kirin. Ew mamosteyên ku gîhane betal mane. Ji 2012 heta 2020 nêzî 2000 heb mamoste li van zanîngehan hatine gîhandin lê nehatine tayîn kirin. 2020 de tenê yek hatiye tayîn kirin. Ma pêdivî bi yekê hebûye ev pirse bila li holê be. Çima min gote çûm Amedê? Min li Amedê mêze kir. Tenê li Amedê 398 dibistan hene. Tenê li Amedê. Em bajarên din jî nabêjin. Yani tenê li Amedê bi ew qas pêdivî bi mamosteyan heye ji bo ku dersa bijartî bidin wan zarokan. Bajarên dijî eger em lê zêde bikin ev derdkeve bi hezaran. Lê 2020 de tenê yek hatiye tayîn kirin. Ne zêde. Ew ê here ku ew ê li ku dersê bide, ew ê çawa dersê bide, ma yek tenê bese ev pirs hemû bila li holê bin. Vîdeoyê me ew qas e. Ha ev kursî. Ev kursî jî ji bo ew mamosteyê ku par hatiye tayîn kirin min veqetan dibû wê bihata me yê bil min bida hev me yê xeber bida îtîmala negîşt heta carekî din belkî em bûyî re jî xeber bidin lê pirsê me li holê ne. An heb xetirê.